Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammedul Emin. Hamd û sena ji Xwediyê erd û ezmana Rabbê alemê Ezze ve Celle ra, salat û selamê Xweda li ser dermanê derida Sultanê Gula Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ra, Selama Rabbê alemê Ezze ve Celle li ser we temaşevanên zêde qedrgiran ra bê înşellah. Musulmanê ezîz, xwişkê min, birayê min, ez we bi selama Rabbê alemê Ezze ve Celle selam dikim. Xweda Ezze ve Celle hurmeta navê xwe yê selam piştê wefatê me, me teva li dar û selamê komkirin bidê înşellah. Jiyana Pêxember aleyhî selatu ve selam, bernama bîsta, beşa bîsta, em dikê di vê beşê de, di vê bölümê de, di vê programê de jî behsa rêwîtiya Hezretî Muhammed sallallahu aleyhî ve selleme di rêka hîcretê de bikin. Aleyhî selatu ve selam Pêxemberê me bane Hezretî Elî kir, Elî got tu dikê di navê ciyê me de rakevî, Elî wê şevê di navê doşegê Pêxember sallallahu aleyhî ve sellem de raket, ew dew û di muşrîkê bajarê Mekkê ew ê xûn ketinî çava, em çito Muhemmedê di nav doşegê de bikujin, xûna Muhemmed sallallahu aleyhî ve sellem ketiye çavê wan e û ketiye dilê wan e. Ewana li dora mala Hezretî Muhemmed kom bûne, Pêxember sallallahu aleyhî ve sellem ayeta sureyê Yasîne neha, Xandiye, misek herî xwe ji erdê rakiriye, avêtiye nav çavê wan e û ji mala xwe derketiye. Hezretî Elî di doşega pêxemberê me de raketiye. Ku dikevine hundir oda pêxember aleyhî selatû weselam ku şeltê li ser Hezretî Elî re teqle dikin, dinêrin ku vayî di nav ciya de raketî ne Muhemmed e, Elî ye. Diqeherin, Elî ji xew radiwê, Elî dibêjin, Xwediyê vê doşegê Muhemmed ka? Elî dibêjê ez nizam. Ez ê nizam kanî. Elî rastiyê bêje em ê te bikujin, Elî diwê ez nizanim. Û dest ji Hezretî Elî berdidin, têne cem mezinê xwe ew ê ku aqil danî wan, me dikê Muhemmed di nav doşegê de bikuşta, Muhemmed di nav doşegê de tune bû, em çawa bikin? Hezretî Elî razîbûna Xwedê li ser bê, li ser wê xewê re su sal derbas diwê, Li Kûfê hinek misilman jê pirs dikin, Ya xelîfê misilmana, wê şevê di nav wa ciyana de tu çawa raketî? Tu qe netirsiyayî? Çito xew kete çavê te, tu di wê doşega mirinê de raketî? Hezretî Elî diwê, Wellehî su sal ser re derbas bîye, ama di nava vî su salî de min hîn xeweke nola wê xewêye şêrîn min nediye di heyatê xwe de. Xeweke wiqasiye şêrîn bû, çunkî ê ê Hezretî Elî kirî xew Rebbê alemê Ezze ve Celle wû. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi teve Hezretî Ebûbekîr berê xwe da çiyayê Sewr, rawûne ser çiyayê Sewr. Me'na çiyayê Sewr çi ye? Di zimanê erebî de du me'nê sewrê hene. Me'neke xwe gay, yanê ga, Ez bi zimanê tirkî bi we re bêjim, tema di her aliyê welatê me de yê me temaşe dikinî hene, belkî di zimanê we de menê ga tiştekî diwê, ga yanî öküz. Meneke sewrê gay, meneke sewrê jî dewrim e, dewrim, dewrim. Du menê xwe hene, ama menê dewrimê ji min re hîn xweş tê, çunku di wê işkeftê de dikê dewrima îslamê dest pê bikiye. Dikê di wê işkeftê de hîcreta îslamê dest pê bike, toximê dewrima tewre mezin di wê riyê de dikê werê avêtine. Xwediyê vê dewrimê Rebbê Alemê Ezze ve Celle ye. Hatin li berê deriyê işkefta Sewrê sekinîn. Hezretî Ebûbekîr ji Pêxember sallallahu aleyhî ve sellem re got ku, Ya Resûlê Xweda tu li derva bisekine, Ez ê têkevime hundir işkeftê, hele ez binêrim ka işkefte pak e ya neyê pak e. Hezretî Elî dikeve, Hezretî Ebûbekîr dikeve hundirî işkeftê. Dinêrê di yekciyê işkeftê de yek qulik hene. Paçî, em bêjin hinek paç li ba hene, wa paçana diqetînê, di kutê wa quliqana, ku têrê nake, em bêjin ji fîstanî xwe diqetînê, sarixê xwe diqetînê, wa qulikana, wa qulikana digirê. Dibêje ku eleyhî selatû we selam kete nav işkeftê, bira ji va quliqana me'r û dibûşk dernekevin, zirarê nedine pêxemberê min. Pak dike wa derdorana, digirê wa qulikana, kerem ke ya Resûlê Xweda. Eleyhî selatû we selam pêxemberê me dikeve işkeftê, sê roja di işkeftê de dimînin. Demê ku em behsa işkefta Sewrê dikin, li camiya, li xutba, li we'za de xocê me pir zêde qale çi dikin, demê ku qale Sewrê dikin, Behsa wa kewana dikin, behsa pîrhewoka dikin yanî tevin pîrê dikin û behsa me'rekî dikin. Hezretê Ebûbekîr îşte ketêkê qulik girtin, me'rek ji wê qulikê derket. Hezretê Ebûbekîr gez kir, Hezretê Ebûbekîr giriya, dilopek hêsir ji çavê Hezretê Ebûbekîr li ser bedenê pêxemberê me de, li ser rûyê pêxemberê me de kete xarê. Eleyhî selatû we selam ji xew re û ya Ebabekir te xêr e, ya Resûlê Xweda me'rekî min dada, Pêxember eleyhî selatû we selam zimanê xwe ra, pêçiya xwe ra zimanê xwe xist, xaziya xwe yanî tufa xwe ra em bêjin ew dera ku mêr bi Hezretî Ebûbekîr daday ra wê derê xist rehet bû. Em dibêjin ku ew mera evîndarê Pêxember eleyhî selatû we selam bû û li wê derê pîrhewokê tevinpîrê ra û tevneke xwe çêkir, coteke û hat li wê derê hêlûneke xwe kir. Demê ku em dibêjin işkefta Sewrê va hersê tiştana pir zêde têne şorêkirin. Ama meseleke ji va hersê tiştana zêde were şorêkirin gerek hebê. Ew mesela çi ye? Dema ku ketine işkeftê, muşrîkê Mekkê lê digerine. Lê geriyan, lê geriyan nedîn, paşê berê xwe dane wê işkeftê. Tabî Emrê kurê Fuheyre şivanê Hezretê Ebûbekîr e. Wextê ku Esma qîza Ebûbekîr jê re nên tînê ser wê işkeftê ku peya diwê, Emr îbn Fuheyre pêz li şopê nigê Esmayê dajoyê, şopê nigê Hezretî Muhammed û Ebûbekîr berê ajotiye, semedê ku ew şexsên li bajarê Mekkeyê şopê dajonî, îzici, ku şopê wan rast nekin. Ama wana jî sinetekî wan hey, ewana şopê rast dikin. Şopa Pêxember eleyhî selatû weselam û Ebû Bekir rast kirin, rawûne ser çiyayê Sewrê, hatin li ber işkefta Sewrê sekinîn. Dengê xwe têne. Heya ji wa ehlaqsizana yek rabû ser işkeftê, kevrekî mezinî li ser işkeftê ye, dehreta xwe yê mezin li ser işkeftê kir. Li ber deriyê işkeftê sekinîne, dengê wan têye Pêxemberê me û têye Ebû Bekîr e. Ebû Bekîr ditirsêye. Ya Resûlallah! Got niha vana peyaw in, a got bi binî nigê xwe ve binêrin se dikê me bûnin, îşê me qediya ya Resûlallah! Got peyaw in dikê me bûnine. Eleyhî selatû we selam tedbîra xwe istandiye. Tiye berê tedbîrê xwe bisînî, berê tewekkûle Rebbê alemê ezze we cellekî. Tedbîra xwe tewre mezin, Medîne ku li şerqî dikeve, eleyhî selatû we selam berê xwe dayê xerbîye semedê ku şopê rast nekin. Paşê sê roja di işkeftê de may, gote tedbîrê xwe istan, gote tewekkûle Rebbê alemê ezze we celle kir, xwediyê teqdîrê Rebbê alemê ezze we celle. Bifikirin, got tedbîr nigê rastê ye se, teqdîr nigê çepê ye. Tiye berê tedbîr bikî, yanî tiye gavê xwe ranî, Xwedê jî ye teqdîr bikê. Yanî tedbîr ranandinê gavê rastê ye ji dest te, Ê çepê jî dest Rebbê Alemê Ezze ve Celle. Eleyhî selatû ve selam tedbîra xwestan, ama li wê derê muşrik hatin, li ber derî wê işkeftê sekinîn. Eleyhî selatû ve selam dersa ku em ji işkeftê tewre mezin e jê bisînînî, bi zimanê Quranê dikê têkeve heyatê me. Ji eleyhî selatû ve selam re ayet nazîl bû di işkefta Sewrê de, Xuda Ezze ve Celle di wê derê de tirsa Hezretî Ebû Bekîr dî, Rebbê alemê zaten, Est'îzû bîllah, Înnellahe elîmûn bîzatî's-sudûr, ew tiştê di dila de raketî Xwedê zanê, Xwedê her tiştî zanê, li wê derê Eba Bekîr pir zêde tirsiya, pir zêde tirsiya, li ser wê tirsê Hezretî Ebû Bekîr, Rebbê alemê Ezze ve Celle ayetê celîle nazîl kir, got ku, La tehzen înnellahe me'ena. Metirsin, bêjin ku hevalê me Rebbê Alemê ye. Metirsin, Xwedêyî bi we re ye. Metirsin, la tehzen, metirsin, bi xem mewin, xemgîn mewin, înnellâhe me'ena, bêşek û bêşipe Xwedê bi we re ye, metirsin. Ku ayet nazîl bû, eleyhî selatû weselam va ayeta ji Hezretî Ebûbekîr re xwend, Li wê derê Hezretê Ebûbekîr nû tesellî bû. Muşrik li ber deriyê şikeftê sekinîne. Ku serî xwe xar kin, bi binî solê xwe ve binêrin, ku bi nigê xwe ve binêrin. Dikê wana di işkeftê de bûnine. Hatin li ber derî işkeftê sekinîn, li wê derê pîrhewokeke tevna xwe çê kiriye, cotek kew li wê derê hêlûna xwe çê kirine hêke têdane, mişîka pêva nihêrî bi çavê heva nihêrîn, gotin ku ne hewceyê em di nav vê işkeftê ve binêrin, hundir vê işkeftê ve binêrin. Em bi tevnê ve dinêrine, bi kewa ve dinêrine, Belkî hezar sal e hîn ne heywan ne însan neketiye hundir vê eşkeftiyê û dane rê çûn. Dane rê çûn sê roja eleyhî selatû weselam pêxemberê me û Ebû Bekîr di eşkeftê de man. Hanî min gotiya dema ku em behsa sewrê dikin me'r me'r tê gotin, pîr hewok tê gotin, kew tê gotin ama va mesela nêgotin. Va mesela bi me gerek e. Derdê me yî tewrî mezin vay em jî dikê zaniwin Xwedê bi me re Xwedê. Ey misilman heger ku tu riyê Xwedê de dimeşiye, heger ku tu ehlê Xwedê yî se, heger ku te karek kiriye se di wî karî te de rizayî Rebbê alemê ezze ve celle hey se, metirse, metirse ey misilman, înnellahe me'ena. Ku çito Xwedê wê royê di wê îşkeftê de hêla Hezretî Ebûbekîr û hêla Hezretî Muhammed sallallahu aleyhî ve sellem bû se, hîro jî di esra 21 de Xwedê dikê bi te re wê, Xwedê dikê bi te re wê. Ew kesê îman dikin Xwedê bi wan re ye. Emeli di navê toplumê misilmana de kêm bîye, misilman emeliyê bi Rebbê alemê ezze ve celle nakê. Ey misilman îman bike Xwedê bi te re ye. Ku te dest bi karekî kir, ku te got Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm, te Xwedê bi karî xwe re kire heval. Ku te bi hevalekî xwe re dest bi ortaxiyê kir, tu bi ortaxê xwe re dirûst bûse. Ortaxê te yî sisiya Rebbê alemê ezze we celle ew kesê îman dikin Xwedê bi wan re ye. Sê roja di eşkeftê de man, paşê dikê rê kevine. Bi rê ketin tabî, Hezretî Esma darê tê jê re sê roja nan hanê, nan bir, nan hanê, hamîleyê bewikê heftmehînî di zikê Hezretî Esma de dikê paşê li bajarê Medînê werê rûyî dinê ye, navê xwe dikê Evdullah bê, Evdullahê kurê Zubeyîr. Eleyhî selatû we selam ku wî halî Esmayê diwûnê, Esma bi wî halî xwe ji wan re nêntînê, Esma diwêjê bira Xwedê li cennetê bira di quşaxa bidê te. Esma quşaxeke xwe ye wanî li bejnê xwe gerandiye, wê rûyê quşaxê xwe vekiriye, bi buxçê gerandiye, buxçe avêtiye ser piştê xwe waniye. Ku eleyhî selatû we selam wî halî Esmayê diwûnê, Esma bira Xwedê li cennetê di quşaxa bidê te. Rê dikevin, derketine rêye darine, rehberekî Hezretî Muhammed û Hezretî Ebûbekîr heye, rehber. Rehberê xwe Ebdullahê kurê Ureyqit e. Hevalê Ebûbekîr e, yol rehberî ye. Pê re anlaşma kirine. Anlaşma wan çi ye? Rehber gotine, tu dikê me bigeynî bajarê Medînê, gote em gehîştandine Medînê, ücretê te, heqê te, du deva em dikê bidine te. Muşrîkek e, îman nekiriye ama muşrîkekî saxlem e, saxlem. Muşrîkekî emîn e, yaw bira kafir bê, bira muşrîk bê, ku saxlem bû şûn va, temam e. Eleyhî selatû weselam di Ebdullahê kurê Ureyqit de ronayiyek diye. Di Ebdullahê kurê Ureyqit de işiqeke mezin diye. Ji bo wê jî emeli pê kiriye, güwen pê kiriye. Ebdullah gotiye, Tu me bigeyîne bajarê Medînê selamet, em ê du deva li qarşilixê vê xizmetê te bidine te. Pê güwen kiriye. Muşrîkê Mekkê sed deveyî didine serê pêxemberê me, sed deveyî. Li hêlekê sed deve hey, li hêlekê du deve hene. Ebdullahê kurê Ureyqit kanê ji vê anlaşmê xwe waz geçmiş bê, werê ba muşrîkê Mekkê bêjê ku Muhemmedî li filan derê ye, bidne min sed deveyî min. Ama min gotiye eleyhî selatû weselam peya nas dike, mêra nas dike, zelama nas dike. Ebdullah jî zelamek e, mêrek e, muşrîkek e, îman nekiriye, li ser dînê muşrîka ye. Ama peyakî dirust e, peyakî el-emîn e, peyakî güvenilir e. Semeda wê jî eleyhî selatû weselam ewa ji xwe re kiriye rehber e û Ebdullahê kurê Ureyqit, Ebûbekir û Hezretî Muhammed narifoşê muşrîka. Li vê derê jî em misilmanê vî zemanî em derseke xwe jê derxin, dersa ku em dikê jê derxin çi ye hûn zanin? Em ku me karek da şexsekî, îşek da şexsekî, Ku kîjan şexsa ji wî îşî ra ehîl e se, em dikê îşa bidine ê ehîl e. Yaw hîro. Karekî te heye, îşekî te heye. Ya ereba te xirab bûye tu dariye sarayî ye. Ya vayî di pismamê min ez bûme ba wî. Ê temam de bira xulam, heyran, pismamî te jê fehm nakêye. Va kara neyê pismamî te yê filan kes ostakî baş e. Filan kes ji vî îşî baş fehm dike. Ê na ez name ba filên kes, ew ê ez ê bûme ba pismamê xwe. Ya û pismamê te jê fehm nakêye. Ya hîro dewlet qadrosiyê ku dikê şexsek têkevê se. Ya û kê va şexsa bûyê belediye başxanî ye. Ya û va şexsa yanî af bûyrin, qusûrê me af bikin. Ya û tu di bizina teslîmekî nikanê şivaniyê di bizina bikê. Ya û va şexsa filan partiyê derxistiye kiriye adaye dikê belediye başxani wê ama ney ehîle. Ji wî îşî re ney ehîle, ney ehîle, wî îşî nikanê bikê. Eleyhî selatû weselam pêxemberê me dibêjê ku, Emaneta bidine ê ehîl, ew kesê ku kanin wî îşî bikin, wî emanetî bidine wî şexsî ku kî ji kîjan îşî re ehîl e se îşa bidine ê ehîl dibêjê eleyhî selatû weselam. Ama em çi dikin? Ma ney ji min e, ma ney ji partiyê min e, Ma ney ji cemaetê min e, ji grûbê min e, ji tarîqetê min e, îşte mal û meriyê min e, gundiyê min e, ya û gundiyê min e, ji xûnê min e, ya û îşte pismamê min e, zavê min e, xaltiyê min e. Ez ê vî îşî bidime wî, ez ê merî xwe ûnime vî meqamê. Ya û temam de, ya û qurban e serî te. Merî te du qurşan nakiye, ji wî îşî re. Nikanê heqe wî jî derkeve, ne ehîlê wî jî ye, du qurşa nakê, ama ji min e ya ez ê wî karî bidime kê. Îşte çira hîro ummeta îslamê nikanê rawe ser nigayê, çira hîro em misilman îslah nawine, îflah nawine, hûn ji vê derê fehm bikin. Ji bini heya sêri em îşa nadine ê ehîl, semede wê jî em îflah nawine. Eleyhî selatu weselam li wê derê îşa dide ê ehîl. Aman a aman ji vê gotinê min, ji vê sohbetê min tiştekî siyasî jê dermexin. Ez ji we re yek mîsala didime, yê derdê min fehm dikin, meramê min fehm dikin, zaten fehm dikine. Xwedê bi me giya fehmkirin bide înşellah. Muşrîkeke, kafireke, ne şert e tu îlem karî xwe bidî misilmanekî. Ku ji vî karî te kafireke fehm dikêye se, xirîstiyanek fehm dikêye ya ku vî îşî te yahûdiyeke kanê bimeşînêye se, ehîl e se ji vî karî re Karî xwe bide wî şexsî. Ew kesê ku îşî te nikarê çêkê îşî xwe mede wî kesî. Eleyhî selatu we selam ew kara dayê Ebdullahê kurê Ureyqit e. Ebdullahê kurê Ureyqit muşrîkek e. Hêlekê sed deve hey, hêlekê du deve hene ama du deva bi sed deveyî re naguhêrê. Îşte eleyhî selatu we selam îş dayê ê ehîl e. Güvene ya berê güvena wî istandiye, berê nas dikiye. Derketine rê, di rê de darine Suraqayê kurê Malîk, hevalê xwe jî rakirine ödül avcısı yanî ê ku kela disînê. Derketiye rê, herê kelê Hezretî Muhammed bisînê. Derdikevê rê dinêrê ku wê de îşte hinek dimeşine darine. Çend, çend ew in? Ebdullahê kurê Ureyqite îşte Hezretî Ebûbekîr e, Hezretî Muhammed eleyhî selatû we selam e. Tevê dimeşine darine sê peya, li wê derê Emrê kurê Fuheyre jî li piş wan dimeşiye, piş Hezretî Ebûbekîr teve hev çar peyan e. Suraqa çav xwe radikê, dinêrê ku va qafîla Muhammed e. Ebûbekîr e, Muhammed e, Emrê kurê Fuheyre ye, Ebdullahê kurê Ureyqite. Vana hew in. Ji hevalê xwe re diwêjê ku Win wada herin, ez jî wada herim. Niyeta Suraqa çi ye? Ez tenê herim Muhammed ya sax ya kuştî bîgirim wûnim, wî sed deveyî ez tenê bisînim tenê. Ez bi hevalê xwe re wî xenîmetî pare ve nekim. Bi wê hêlê de tê nêzîke qefîla Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam diwê, Hezretî Ebûbekîr hinekî ditirsê, Ya Resûlallah! Va şexsî tê Suraqayê kurê Malîk e. Ya Resûlallah va şexsî tê Egîdek e, Egîdek. Eleyhî selatû we selam, Berde bira were Eba Bekîr, la tehzen înnellahe me'ena wê ayetê celîle dixwînê, metirse, Xwedê hevalê me ye, bira were. Suraqayê kurê Malîk nêzîke wan diwê, got nêzîkê diwê her du nigê hespê xwe yê pêşiyê dikevine qûmê, hesp dikevê qûmê, dikevê xarê, Di teqla didê xwe, Suraqayê kurê Malîk li ser piştê hespê dikeve di nav kulikê de dimîne. Ellahu Ekber! Bi xwe xwe re dibêje va çi bû, va çi hal e? Radiwê ser xwe, bi hespê ve dinêrê, hespa xwe ji qûmê derdixê, xwe davê piştê hespê, careke din qirbacekî li hespê dixê, her di nigê hespê pêşiyê dikevine qûmê, careke din teqlekê didê xwe, li ser piştê hespê ketiye xarê di nav kulikê de. Bi xwe xwe va dinêrê, bi hespê xwe va dinêrê, divê va çi ye min tiştek ji vî şî fehm nekir. Nêzîkê Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam diwê, divê va çi ye bi min fehmkirin bide. Hezretî Muhammed divê va çi ye îşte va ji te re îşaretek e ey Suraqa îşaretek e. Îşaretekê didê te Rebbê Alemê Ezze we Celle Li ser wê îşaretê Suraqayê kurê Malîk li wê derê diwê misilman. Şerbeta îmanê li wê derê vedixwe. Eleyhî selatu we selam toximê îmanê li ser riya hîcretê diçînê ye. Win vê gotinê min fehm dikine newerge binêrin toximekî xwe çand li wê derê Suraqayê kurê Malîk ji îmanê re qezemîş kir. Suraqa bû misilman, got xatirê xwe ji Pêxember eleyhî selatu we selam xwast, dikê vegerê bajêr e, tabî dikê wa hevalê xwe rake bêje got Muhammed li vê hêlê tune, werin em wa de herin dikê şopê pê vendakirin bidê. Got xatirê xwe berî jê bixwaze, diwê ya Resûlallah, got rokê belkî ez û tu li derekê hev bûnin, tu tiştekî bide min bira li ba min wê, Got ez rokê hatime ba te saleke din, pênc salê din, 20 salê din, got kîjan royê Xwedê kire qismet se. Got me ew tiştê te dayî min rawere te kir, bira tu min nas bikî, bira xatirake te wê li ba min wê ya Resûlallah. Eleyhî selatu we selam îşarete Emrê kurê Fuheyre dikê, Emr dibêje ya zike, La îlahe îllallah, Muhammedur Resûlullah, Emrê kurê Fuheyre li ser derekê yazi dikê, Eleyhî selatu we selam emanete Suraqayê kurê Malîk dike. Ku Suraqa rê dikeve eleyhî selatu we selam bi xwe xwe hinekî wa tebessûm dike. Diwê Suraqa, Suraqa diwê. Rojek dike werê bazinê qiralê Îranê Kîsra dike têkevine nav destê te. Suraqa û Ebûbekîr bi çavî hev va dinêrin, ne Ebûbekîr wê gotinê Pêxemberê me eleyhî selatu we selam fehm dike, ne jî Suraqayê kurê Malîk wê gotinê Pêxemberê Xwedê fehm nake û xatirê xwe ji eleyhî selatu we selam dixwazê didê rê darê. Dimeşine, darine. Birçî diwine, tî diwine, va roke, dudine, sisêne, ça rone derketine riya hîcretê ye, tîne, birçîne, av tine. Nêzîke yek kona diwin. Di sê kone li wê derê vekirîne, dinêrin li ber wî konî pîreke rûniştiye. Navê xwe Umm Ma'bed e. Umm Ma'bed li pêş wî konî rûniştiye. Eleyhî selatu weselam selamê lê didê. Umm Ma'bed û peyê xwe û ayla xwe însanê pir zêdeyê comerd in. Merd in, selamê lê didê. Diwê xayînga min, xwişka min, tiştekî xarin vexwarinê li ba we tune. Ew pîrekayî dibêje ku wellehî tiştek di hundir malê de tune. Bi navê Xwedê ez son dixwim tiştek di hundir de tune. Rastî jî tiştek tune. Dixwaziye tiştekî îkram bike ama tiştek di hundir wî konî de tune. Eleyhî selatu weselam îşarete wê derê ewekê dike. Miyeke zeîf e, pezekî zeîf e, diwê î misada te heye ez werim vê mihê, vê miyê ez bidoşim. Dibêje ku va miyayê qisir e, çiçikê xwe yê çûçik in, tu bidoşî jî şîr jê nê. Eleyhî selatu weselam diwê bira jê nê. Ku misada te heye ez herim bidoşim, tu qawekê bide min. Qawekê jê disînê, Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm diwê, çiçikê wê mihê didoşê, didoşê, li wê derê ji gihanê wê miyê Ew ew qaba Umm Ma'bedê dayî Pêxember eleyhî selatu weselam tu ji şîr diwê. Vedixwê vedixwê, îkrame Ebû Bekîr dikê, Ebdullahê kurê Ureyqit vedixwê, Emrê kurê Fuheyre vedixwê, têr vedixwin careke di didoşê ew qawa tu ji şîr diwê, wê wê qawê jî didê Umm Ma'bedê. Umm Ma'bed şaş diwê ku Xweda Ezze ve Celle çito nola gava berê îşaretek rawere Suraqayê kurê Malîk kir, li ser wê Suraqê hîda li ser wê îşaretê hîdayet kire nesîbê Suraqa, li vê derê jî îşaretekê rawere Umm Ma'bedê dike. Umm Ma'bed jî şaş diwê, Hûn çi kes in xwe bi min naskirin bidin? Eleyhî selatu we selam xwe pê naskirin didê. Li wê derê Umm Ma'bed jî nola Suraqayê kurê Malîk dibêje, La îlahe îllallah Muhammedur Resûlullah. Eleyhî selatu we selam di riyê hîcretê de toximê îmanê diçînê ye. Li wê derê jî toximekî îmanê çand Li wê derê Umm Ma'bed bû misilman. Rê ketin darine ew şeva ser re teqla bû ro ketine. Çûn li talê gundekî rast hatin, navê wî gundî gundê Xamîmê ye, Xamîm, gundê Xamîmê gundekî mezin e. Li wî gundî nêzîke nimiya muxarbeyê dikê hêdî ro herê avay eleyhî selatu weselam li malê şexsekî bû mîvan ji wî şexsî re em dibêjin ku Bureyde. Bureyde paşê dikê bi wê sehabî li wê derê sehabî ye sehabiyekî mezin e dikê paşê hîcret bikê were bajarê Medînê ye. Ebû Burde, Bureyde, li wê derê di wê misilman eleyhî selatû weselam li mala wî ye, mal û meriyê xakî tev kom dike, li wê derê saetekê du saeta eleyhî selatû weselam bi wan re şorê dike, li wî gundî 80 meri tev bi hev re diwene misilman û li wê derê hîn nimiya muxaribe der neketiye, hêj wexta nimiya mexreb der neketiye, li pişt Pêxember eleyhî selatû weselam nimêja xwe cemaat dikin. Li wî gundî 80 însan di wê misilman. Li wê derê jî eleyhî selatû weselam toximê îmanê çand. Got misilman darê kê derê se, misilman berî her tiştî Toximî îmanê diçînê, toximî emniyetê diçînê. Got tu bûyî misilmanekî emîn, got şorê derew ji devî te derê neketin, got te qûl heqin nexwar, te destî xwe dirêje heramiyê nekir, got te qetil nekir, got te îslamiyetê temsîl kir se ey misilman, Bi wê temsîliyetê hatiye toximê îmanê jî di dila de biçîniye. Eleyhî selatû we selam toximê îmanê li ser riya xwe diçîniye, werga derbas diwêye darê bajarê Medînê ye. Xatirê xwe ji wan jî xwest, berê xwe da bajarê Medînê. Tabî riyê hîcretê riyeke zor e. Eleyhî selatû we selam di wê riyê de dimeşiye, Ebû Buride, Ebû Bureyde, ew jî bi wan re darê ye, ew jî bû hevalê wan, Ya Resûlallah misada te heye jî bi were wer me Medînê, kerem ke tu jî were. Di rê de dimeşine darine ku nêzîke Medînê diwin, tabî ehlê Medînê nimiyê siwê rojhilat ji bajêrê derdikevin, têne ser qûçeke bilind, bi rê ve dinêrin, ecew hîro Resûlê Ekrem werê ecew nê. Heya ku ro darê ava, heya ku şev tarî diwê, ro tarî diwê. Li derve disekinin, çavê wan li riya Pêxember eleyhî selatû weselam e. Rok, du du, si sê, çar, pênc, dîsa rokê derketine derveyî bajarê Medînê ye, çavê xwe li riya Hezretî Muhammed e. Ku nêzîke Medînê diwin, Ebû Buride dolbendê xwe serê xwe datînê, çokekî dikê bin, radikê, divê Ya Resûlallah bira va jî sancaxa te wê, bayraxa te wê, bira alem zaniwê ku min serê te ra girtiye, ê ku sancax ser ra hatî girtin, Pêxember eleyhî selatû weselam e. Yanî ku çito derketine wê riyê, ew riya riyeke meşeqat e, riyeke zor e se, Ew xelkê ehlê bajarê Medînê li wê derê riya pêxemberê me dipêne, beklemîş dikine, îna bikin, dipandanê wan, beklemîşkirinê wan jî pir û pir e zor e. Pir zor e ya çavî te dikê li riyê însanekî wî bifikirin mesele dayîkê me yê zarê xwe di zindana de hene, mesele dayîkê me yê zarê xwe şandinî welatê xerîbî hene, sê sal in, pênc sal in, deh sal in mêrê xwe, kurê xwe çiye Ewropayê, çiye Almanyayê hîn natiye, çavê xwe li riya kurê xwe yê, dayîkê me yê zarê xwe şandinî eskerî hene, zarê xwe li xurbetî hene. Rojeke ediyê derdikevin, çavê xwe li hêviya zariyê xwe ya û sebirkirin, beklemîşkirin, hêvîdarî çiqasî ye zor e, pir zor e. Semede wê jî gotineke erebayê meşhûr heye, dibêjin, El intizar eşeddu minen nar. El intizar eşeddu minen nar. Intizar yanî sebirkirin, yanî tu hêviya şexsekî diwî ya, tu tim beklemîş dikî ya, Sebirkirin, beklemişkirin ji arî cehennemê hîn şîddetlitir e, ji êr zortir e, zortir. Yanî semede wa misilmanê bajarê Medînê jî pir zor e di pandana riya Pêxember eleyhî selatû weselam. Ewana dipêne Pêxemberê me werê, beklemîş dikine, hêviyêne, hêviyêne, Ew hêvî mayîna semede wan ji êr hîn zêdetir zortir e. Musulmanê ezîz rê rêyeke zor e, hîcretê mera dikê bes semede rizayê Rebbê alemê ezze we celle bê ye. Yanî hîcretê mera dikê di riyê Îslamê de wê ye, di riyê Xwedê de wê ye. Ez ji we re meseleyekê bêjim, mesele dema ku ku birakê me yê Sûriyê ku li wê derê ku va herba derket hatine vê derê, wana bi mecbûriyetê hatin, ji bin wî arî riviyan hatine ba birayê xwe yê misilman. Li vê derê hinek misilmanê me çi gotin? Gotin ku em Sûriyeliya li memleketê xwe naxwazin, Sûriyeli multecî ne. Li goreyî Îslamê misilman multeci nawe. Misilman muhacir dibe muhacir. Ewana muhacir in, ewana ne multeci ne, îltica nekirine. Ewana mecbûr mane hatine memleketê me, ewana bûne muhacire hatine memleketê me. Got çawa, got çito Misilmanê bajarê Mekkê ji bin zulmê zalima riviyan hatine bajarê Medînê, bûne muhacir. Misilmanê bajarê Medînê jî hemêza xwe ji wan re vekirin, bûne ensar. Got çawa ew xwişk û birayê me yê Sûriyê ji bin zulmê zalima riviyan hatine welatê me, bûne muhacir. Em jî dikê ji wa birê xwe re bûne ensar e, ensar. Em newêjin rokê pêşa vana bira vegerin, herin, bira herb biqedê. Elbette herb bira rokê pêşa biqedê. Bira xûnê misilmana, xûnê însana li ti erda nêrijandin. Em her kes li hember herbê ne. Em herbê naxwazin, xûnê naxwazin. Em aşitiyê dixwazin, em xweşiyê dixwazin. Ama gerek em newêjin bira biteyîsin va Suriyeliyana ji memleketî me derkevin herin. Misilman birê misilmanayê qediya. Ewana muhacir in, em jî ensar in. Misilmanê bajarê Medînê ji misilmanê bajarê Mekkê re bûne ensar, bûne bira, hemêza xwe ji wan re vekirin. Rê riya hîcretê ye, hîcret îbadeteke mezin e. Ama meriye çi bike, meriye semede rizay Rabbê alemê ezze ve celle hîcret bike. Bira mirinê mera ji boy Xwedê wê, hîcretê mera semede Xwedê wê, zindanê mera semede rizay Rabbê alemê ezze ve celle bê. Xweda ezze ve celle înşella dawiya me giya bike cennet, Înşallah me û mirê me giya tev bi cennetê kêfxweş bike. Wa axiru de'wana enil hemdulîllahî rabbil alemîn. Riza elillah. El Fatiha.